دووبارە سڵاوتان لێبێت. بڕیارە لە کۆتایی ئەم مانگەدا دانوستانەکانی ئاستانا تایبەت بە ڕەوشی سووریا و بەرقەرارکردنی ئاشتی لەو وڵاتەدا لە وڵاتی کازاخستان بەڕێوە بچێت. تورکیا و رووسیا کە گەرەنتی ئاگربەستی سووریایان کردووە ڕێکخەر و بانگێشکەری لایەنە ناوخۆیەکانی سووریا و وڵاتانی دەرەکین. هیوای زۆر لەسەر ئەم گفتوگۆیانە هەڵچنراوە، بەڵام بەهۆی زۆری ئەکتەرەکانی مەیدانی ململانێ ئەم گفتوگۆیانە هەروا ئاسان نابن. بەڕێزان بۆ گفتوگۆکردن سەر ئەم پرسە ئێستا لە ستۆدیۆ دکتۆر ڕازوان بادینی شارەزا لە کاروباری سووریا و پسپۆر لە سیاسەتی ڕووسیاش لە ناوچەکە لە ستۆدیۆ میوانمانە. ئەف دەمێتەوەش دکتۆر. سەرچاوە. دکتۆر ئەم دێژ vê پرسیارە دەست پێکەن ji ber çi ئاستانە هاتیە هەلبژارتن ji bo دانوستانان؟ Berê her tiştî Astana berîn hajî ev ne cara yekê got em bêjin ew kêşê ê Sûriya û xelkê Sûriya li wê de hatine guftûgokirin. Ez bi xwe berî du sala 2015 de meha Oktoberê meha deha de em li Astana du bûn. Yani heta niha Astana yek heye, du heye û sê çêbûye. Astana berî niha jî wek ku em dizanin yani berêz Nursultan Nazarbayev serokê Kazaxistanê kesekî zor nêzîkî xeta hêlî giştî siyaseta Moskoyê. Yani ew alîkariya wan dike zor ew tiştê ku mesela Rûs dixwazin bikin heger nikaribin li Moskow xwe çêkin gelek cara li Astana çêdikin. Yani wek bêjin di hêla Yani ev cihe nabîte sedema wê yekê ku Rûsya xastekên xwe li wê derê bi cih dike. Bêguman li wê de cîkî guncaw e, munasib ji bo Rûsa, ji bo Rûsa. Ji ber ku serkirdayetiya Kazaxistanê paş hilweşandina Yekîtiya Sovyet welatê yekemîn ê ku zor nêzîkî Rûsyayê. Siyaseta wan teqrîben yek. Îca ji bo van sedeman ew kesê hatin vexwendin gelek ji wan jî di tesrîhê xwe yê ragihandinê de di axaftinê xwe de di heta di gotarê xwe de zor dijî Mosko bûn. Yani wişeyê Mosko wişeyê Rûsya ji bo wan hinekî wek dibêjî giran dihat. Gelek ji wan Rûs wek dibêjî gunhebar dikin û wekî kesê ku şerê wan dike. Ana 14 fesîlê ê çekdar hatin vexwendin. Yani ji bo hem ji aliyê hemû Sûrî karibin vehewin ya dua ew siyaseta a ne Rûsya xêr mubaşir indirekt bikar tê. Lê dawiya dawiyê de filmuhsela wek dibêjin ew siyaseta a amî Rûsya tê cîbicîkirin ji ber ku aha ew kesê ê terefê ê dîtir yani etafa gelek mezin çêbûye. Gorankariyeke car mezin çi bi Astana re. Ew kesê peywendîdar ê ku li dijî hevdû bûn di nav krîza Sûriyê de îro bi hev re hemahengiyê Baş e niha madem rola sereke Rûsya di wan guftûgoyan de dilîze. Dîtina cenabê te ewana rêyeka çareserî danandine bo Sûriya ku hemî aliyan ser wê rê razî bin? Şo ew tiştê ê gelekî balkêş ew e wekî heta do heta berî nehê mehê nehê meha heşta 2016 berî çûna Erdoganê Rûsya û hevhatina wan û wek bêjê ew dijminayetiya wan vegeriya bû dostanî berî wê kesekî qet nikarî pêşbînî bike wekî got ew kesana ew ê ku dijî hevdûn her yek jî pêş li paş wek sened li paş em grûpekê ji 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 siyasetmedaran ji hêzan got karibin bi hevdû bikin û karibin ser masakê rûnê. Lê gava piştî ku ew du qutbê esasî Tirkiye û Rûsya gihan hevdû û li liqa Sankt Petersburgê a 2016 meha heşta 2016 Wê çaxê ew kêşê biçûk ê nav xwe ê nav wan fesîlê ê dijberî yektir li nav xwedê Sûriya de nema. Gelek cara heta ew ê ku ana hatin vehewandin em bêjin Ceyşil Îslam yan jî Ehrar Şam û û navin gelek in ana 14 hatin vexwandin. Ew xwe bi xwe jî şer bi hevdûr dikin. Şer yani wan xwe bi xwe jî hevdû tehemul nedikir bi hevdûr rûnê. Îca Du qutbê mezin Rûsya û Tirkiye êgo yek Rûsya li alî rejîm bû û dij bi hemû wan çekdaran bû teqrîben û Tirkiye jî hemû çekdar diriya wê re diçûn Sûriye îro li hevhatinek hat. Eger wek bi lîska mezin ayî. Behsa Rojavayê nahête kirin. Sedem çi ye yani behsa Rojavayê nahête kirin hatiye piştguh avêtin. Rast, zor rast. Mixabin bi daxawa wek dibêjin. Carek dîtir paş sed salî paş peymana Sêvirê 1920 ku yekem car amaje bi hebûna Kurd û mafê Kurdan kir hat kirin. Îro dîsê kobûn û civîn û hevdîtinên li ser asta bilindê navnetewî çêdibin. Dîsê jî yani xerîkê Kurda ji bîra bikin. Mere metirsî heye ku hîç axaftin jî ser Kurdan hebe. Do li nav medya civakî de zor babetek hebû dîse Zu'bî ew ê serkirdayetê ew ê endamê desteya hev danûstandinan dibêje yani nezam serçawe diyar niye bes digotî lo hûn ev Kurdê ê ku hatine wek şanda Kurdî di nav koalîsyonê de çima hûn bi hevdûr xwe xwe Kurdî qise dikin. Nizam çend rast ev lê ewan qet tehemula wan ji Kurdar tune. Yani ew şanda Kurdî got nav koalîsyonê de du kes serokê ENKS û kak Doktor Abdulhakîm Beşar ki nûnertiya Kurda dikin tişkî pîroz tişkî baş lê bi daxewa ewş yani Hemî awakê rêgiriyê li Kurda Rê digirin. Ez li Cenêfa duwem bûm. Janvier yenvar 2014 wek endamê şandan bêjin rawêjkarî bûm. Min didît çawa teserruf dikin. Yani ke Kurda bi zehmetî karibûn wek gotinek frazek gotibana ka mafê Kurda bê diyarkirin. Kam kêşa Kurdî em bêjin guftugo bikin, nîqaş bikin. Yekser 1001 hecet didîtin û ji bona ku vê babetê nîqaş nekin. Baweriya min dijî. Cenabê te mebesta te ew e ku tiştek baş li benda Kurdanî ne bi awakê ku niha Rojava û taybetî Amerîka beşdarî wan guftugoyan de nakin. Problem ji wilo qoltir ji wilo kûrtir e. Yek jê em bêjin li ser erdê wek em hemû dizanin sê kantonê Kurdî ku îdara zatî bû ana xerîk navê biguherin bikin federaleya Bakurê Sûriye. Ew bi xwe hîç eslen di muadela siyasî de nênin. Tune ne. Ê ku hene endamê ENKS'ê ew jî bi çi hewê hatine qebûl kirin hemû em xweşik dizanin. Yani lê wek bi kurmancî dibêjin çavê şelîq çêtir ji çavê kwîr. Yani bara nexweş bi çavê me ro lê me re dora kêm zêde me re bibîne baş me re hineke otonom bi alî tenduristî. Îro ew kesê ê ku em bêjin pirsa Kurd tîne ser masa Astana ji bo min ez bînim pir zehmet karibin tiştekî pêşketinekê têxin vê vê tewarê. Wê lê hebûna wan çêtir ji nebûna wan. Digel ku Astana anha ev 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 23 mehê problemê teknîkî bêtir bêtin niqaşkirin. Problema rawestandina şer wê zanyarî û malumata bi hevdû re biguherin wê xeraitê neqşê ê ku heyê li ser erdê kî li ku de hukm dike çawa wê alîkariya mirovî bigihê wan wan herêmana evanat wê bên guftugokirin. Canibê siyasî wê siyasetmedar li wan guhdarî bikin. Lê bêguman Em dizanin kesê ku ser erdê wek bêje xwedî hêz bi, erd seytara kir bi, ewana wê bêtir gotina wan bên bihîstin, ew in ew ê ku hel û mercê xwe wek bêje ferz bikin. Baş e. Sedema dam behsa carek dî sedema lihevhatina Tirkiye û Sûriye Rûsya bikin. Yani sedem çi gehiştine wê lihevhatinê ser Sûriyeyê? Yani sedem mereka her tiştî bêje vir. Eva di mêjûyê de cara heftayê heştayê Rûs û Tirk leqayê hevdû dibin. Wek dikevin pêxîrê hevdû şer bi hevdû dikin û li hevdû dirawsene cîran in. Di bixwaze nexwaze çi qasî kêşe hebin danûsandina wan yanî tim paş kêşeyan paş tengaziyan û zehmetiyan dîsa li hevdû rûdinên ticareta xwe bi hevdû dikin û wek bêjin berjewendiya wan î giştî ew tên meydanê. Bi em bêjin bi bi germbûn û sarbûna serkirdayetiya her du terefan. Wek em dizanin berêz Erdogan sankî pir taybet e yanî gotina xwe nacû, gotina xwe ve nagerên tiştekî dibêje pir sankî kemek bijî mafê me belkî hebin bêjin kesekî populîst hinekî bijî. Û kêşeyên navxwe jî hişti ku zû em bêjin orta xwe û Rûsa baştir bike. Ji ber wek zext û fişara Amerîka li ser wan meselê Fethullah Gulen ku li hîna li Amerîkayê nikarin wî vegerînin, mesela Kurdî kêşeyê wan ê aborî zor kêşeyê wan hene hîn aloztir bûne bi sebebê krîza Sûrî. Jimara dora 3 milyon Sûrî li wê de ne. Îca ev hemû pirsana wek zextekê fişarekê bûn ser Erdogan ku tiştekî çareseriyekî ecele serî peyda bike. Wê çaxê dît ke em bêjin ew kêşe û aloziyên navxwe yên Tirkiyeyê sedema sereke bûn ji bo wê yekê ku nêzîkî Rûsya be. Pirsyar ew rola Îranê dê çi be di wan danûstanan de? Ew dê mêvan be li wê derê yan jî roleka sereke dê lîze? Jixwe ev jî pirs e bi rastî ka wê li gor tê fêmkirin Berjewendiyê wan ê giştî navçe herêm li ber du pêle, du pêlê ê ku şer bi hev dûr dikin. Şîe û Sunne bûyî tiştekî nema veşartî. Li Iraqê, li Sûriye, li Yemenê, car car li Libnanê ev pêlê ku raserê hevdû tên, şer bi hev dûr dikin, ew in ê ku sebebê vê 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 hemû tengaziya ku heyî û vê vê aloziya ku heyî. Lê gava ku tê ser mesela dawî, Dîsê a ku wan civîn a ku wan nêzîkî hevdû dike dîsê pirsa Kurd e. Yanî zêdeyî carekê çi serdana Ehmed Davutoglu berîn ha yan jî a Recep Tayyip Erdogan axir şî jî a herî dawî jî Heqî Fîdan serokê Mîta Tirkî gava çûbû Tehranê. Diyar e gava ku li wan zehmet dibe, rewş teng dibe, xerab dibe, ew dîsê tiştê hevbeş li nav xwe digitbînin mesela kurdî. Yekser navbêna wan xweş dibe. Tiştê ku hemû kok in li ser, mutefiq in li ser ew e mixabin. Yani ev ev tiştekî di mêjûyê de dehê caran dubare bûye. Lê sebeba ê Rûs û Tirkiye ji wek min got yanî wek çavtirsandina Amerîkayê. Hîna ji 2003 de gava ku hûn dizanin gava ku Tirkiye nehişt supayê Amerîkî ser Kurdistanê re di erdê Tirkiye re bê Iraqê. Yani komelek di hokarê daxilî û ê xaricî hiştin ku tenazulê bikin ji Rûsa re. Ji bona ku karibin wek dibêje çareyekê bibînin ji hindir re. Sedem çi ye Îran li dijî wê yekê ku Amerîka beşdariyê di wan danûstanan de biket? Ev tiştekî car heye cêpekenînê car di sosyal medya di medya civakî de zor kes telîqê balkêş dikin dibêjin kî nahêle kî bandora hewî hebit li astana yani wek şixulê pêkenînê dibêjin em Serkirdayetiya Îranê dibêjin em ê rolê nedin Amerîka rolek mezin bilîze li danûstandinê Astana de. Ev tiştekî bi rastî cê pêkenînê ye. Bawer nakim ku ne bi hebûna xwe ne bi wek bêj bi qebara xwe ne bi imkaniyat û derfetê xwe Îran kare rola Amerîkiya kêm bike çi li Astana çi jî li herêmê bi giştî. Lê Ew jî anha ji yanî aliyê dîtir aliyê terefê Tirkî ku ew jî hevalbend in di vê qonaxa anha de ji bona ku keyanekî Kurdî çênebe zext û fişar li ser Kurdistana Başûr ser bi Kurdistana Rojava hebe û kêşa Kurd li nav Bakur bimîne wek xwe. Ew hemû kêşê xwe dihêlin datînin alîkî wek bêjê hemahengiyê bi hev dûr dirûst dikin. Cenabê te çend cara ka bal kişande ser wê yekê ku ew bara fetir li dijî Kurdan e û li dijî Kurdan muttefiq in. Lê em rolek daye ene kesê ku beşdarî di wan danûstanan de biket. Em dibînin di meydanê de rola enekesê ya sist e. Çima ya hatiye hilbijartin ku li wê rê rola xwe bilîzî? Ne ku hatiye hilbijartin yani du terefan jî razî dike bi çûna xwe enekese. Yek Türk dixwazin wekî dibêje PYD qet nebe. Terefê dîtir ê ku miyanrew ji bo Tirka enekeseyî a ku tê qebûlkirin û ne tenê ji bo Tirka ji bo gelek layenê dîtir jî lê yek ji wan sebeba ew e wekî PYD ji bo wan xeta sor e hêla sor. Sedem çi ye Tirkiye hindî roj li ser wê yekê PYD beşdarî neke? Beşdarî nake ew dibêjin eşkere dibêjin PYD perçeyekî mubaşir e rastixoy ji PKK. Eva hanê heta cara dawî jî berî berî hefteyekê beyanek derxistin PYD dibêjin ême. Hîç peywendiyê me yan jî em ne beşek in ji PKK. Helbete me jî ji bal Amerîkayê jî hate piştrastkirin. Rast Amerîka gotin bara. Got li gel PKK ser bi PKK ne PYD. A dibêjin lê ne bawerin yani ew ji xwe dizanin. Eva ne pirsek ku qasî zehmet me zanibe. Lê mixabin berê niha ewan ser vî kar nekir. Yani carekê tê bîra me Salih Muslim çibû Mosko xorta ji mir got berî demeke ez wê dem ji mir got ewî hewl dida got zêdetir em bêjin riya xwe bi mala Kurda û bi PKK nexe. Rêxistinê wan ê li ser erdê li wir hene. Ji bo çi ji bo got em bêjin çi em bêjin istixbaratê wan çi jî Rûs bi xwe jî wek hayê bidixwanekin wekî ew kêmekî cuda ne. Dest pê dikin hêdî hêdî wek bêje serxwebûna xwe ji nav rêxistina PKK bi dest bînin yani kemekî dûr bikevin wek yan jî siyasetek ser bi xwe çêkin. Ev dereng e. Pêwîst bû ême yani careke tê bîra min jî bi wextê 2011 û 12 min nûnertiya Kurda dikir di Mu'temerê Antalya de Turka digotin em karin bi wer rûnên wek Kurdê Sûriye. Lê ême bi PYD Kurdê Sûriye nîn hemû serkirdayetiya wan Kurdê me ne. Ê got kêşê me li gel wan hene. Eva heqîqetek bi rastiyek bi yan ji nîv rastî bi ev hiceta wanî û behana wanî a eşkere û elenî ye. Dibêje em em çilo çawa me Kurdistana Başûr qebûl kiriye û em wek bêje partnerê me yê aborî reqem yek e em wilo karin jî we qebûl bikin yani Kurdê Rojava. Lê bawer nakim jê pê rast bin. Ber ku ewan wa jî bo bo nav xwe bo Bakur dibêjin. Heger yani têzek wan heba heger bînînek wan heba ji çareseriya kêşa Kurd nav xwe de li Tirkiye 70 endamê partiya AK Partî Kurd in. Mihemed Şimşek cêgerê Serekwezîr Kurd e. Bi dehan berpirsyarê mezin roşenbîrê Kurdê mezin û nêzîkê Erdogan hene. Lê yani gava ki wan bi wan re dabasan dibe kêşeyek wek bêje ezaf îman dirust kirba belkî wê çax bi heqîqeten karîba bêjin PKK wan ji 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 meydanê derxînin. Belê. We gelek tecrûbeyê tên di van danûstanên berê de ku Kurd hatiye piştguh avêtin. We çi emel heye bi vê danûstanê wek Kurd? Emel hêvî ew miletê me ye. Wek xweşbextane îro hinekî meyandinek em bêjin bi hestê Kurdî Kurdayetî nemayê tenha em bêjin wek salanê heftê û şêst û heftê tenê goranî bûn, stranê nehênî bûn, dizî bûn yan jî nivîsandinê zor xirab em bêjin çapemeniyek ku li besît sade û ewelî bû. Îro ragendine Kurdî heye, îro hestê Kurdî tê tê meyandin û tê pêşxistin. Kemek bijî Kaderekî Kurdî şareza peyda bûye ku karê li hemû wan asadê wek bêjî cihê xwe bigire. Hêvî ev in, hêvî miletê me ye, hêvî mafê me yê rewa ye. Lê mixabin sed car mixabin serkirdayetiya me a Rojava yanî anha bi hev re bana û rol nav xwe dabeş kiribana hûn li aliyê eskerî ême li aliyê diplomasî wê çaxê wê em bêjin karê me jê xwe leqiya be. Ana barê me li erdê ye û kesek destketê mezin nikare bi dest bîne. Belê. Îran hewl dabû yan Kurd bi kar aniye li Sûriyeyê ku di warê leşkerî de Kurd bi kar aniye li Sûriyeyê. Dîtina cenabê te di warê siyasî de jî dikarît bi kar bînît? Walla muşkile ew e yani ev kesê ê ku heta niha ji derve em bêjin hêza PYD YPG wan bi kar tînin wek em bêjin bi transaksiyonekê wek sefeqak eskerî sefeqak wek wek bêjê xwecihî tenê hûn vî karî ji me bikin vê filan bajarê rizgar bikin em ê nizam çi alîkariya we bikin. Lê ew dimîne hesr dimîne tena bi layenê eskerî ve. Gava diçin layenê em bêjin îtîraf û maf û û meselê siyasî destê xwe ji ber wan didin alî. Yanî wilo jî Îran. Îran jî dibin re dibin re yani bi awakî nehênî em dizanin çiqasî piştgiriya têza bu proja PYD dike. Ji ber ku kemek nêzîkî hikûmetê yan jî proje wan nêzîkî hev dûne. Lê gava tê a dawî. Ew bi xwe ti carî Kurdan nabînin wek dostên stratejî, dostên bo demek dirêj. Ew dibînin çawa ana rejîm ku lawaz bûye, zeîf bûye, îstîfade dike wek jê bêje hebûna PYD. Eslen yek ji tiştê gelekî mantiqî û bilind bi kar anîn mantiqê navçeyê Kurdî, herêma Kurdî teslîmî PYD kirin wek ku seddekî, wek barajekê çêkirin ji bo Tirkiye. Yani yek ji tiştê ku Tirkiye gelekî pê hatiye şandin û aciz bû, ew bû wekî hemî teqrîben dikare bêje 500 600 kîlometre ji sînorê navbeyna Tirkiye û Sûriye de destê PYD de ye. Yani jî karin kontrol bikin. Evana giştik yani tên bikaranîn bi zanebûn û bi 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 şêwekî ku merdûdiyet û întaciyeta wan jî hebe jê fêdak wanî rastixwe mubaşir heye. Lê mixabin ême bi xwe Nikarin hemahengiyek her mistewak. Yani hemî awakî wan welatên zilhêz, wan welatên mazinên deverê Kurda bi kar tînin bo berjewendiyên xwe. Yani bi dîtina cenabê te Rûsya dê bo razîkirina Tirkiye dê yani Tirkiye dê razî ke ser hesaba Kurda? Xwedê ew jî pirsek yekcar mezin e. Me berî 15 sala, 16 sala Min meqalek nivisandibû bi zimanê fransî min bela kir li înternetê di wê çaxê. Les Kurdes dans la géopolitique russe. Kurd di jeopolitîka Rûsya de. Temenê em bêjin peywendiyên Kurda û Rûsa zêdeyî teqrîben 170 sal, 180 sal e. Gelek cara serkirdayetiyê Kurd ê ku em bêjin beramber Tirk û Farsa radibûn hîna qirnê 19 û 20 de. Tenê alîkariya Rûs dikarîbûn wergirin. Nav gelek in ev ê ku bi eslê xwe bi ceza xwe ji ji Bitlîsê bûn, ji ji Wanê bûn, ji Qersê bûn, ji navçe herêmê Kurdistana Bakur bûn yan jî a Rojhilat bûn ku bûn penaber. Paş ki wek dibêje şerê wan ê çekdarî têk çû, penaberî xwestin û wan bûn hawelatî Rûsya. Jimarek mezin ji Kurdê Rûsyayê bi wê bi wê jêzê bi wê eslî peyda bûn li Rûsya. Hîna dikat zemanê xwe yê berê de hîna zemanê Yekaterîna Didwa de emrekê eskerî hebû cem supaya Rûs ku ke Kurd de girtin nabê ku bikujin. Pêwîstê wek dibêje wî qedrî bigirin û bînin ji bo lêkolîn û dirasata li ser bikin, ser zimanê wan, ser adatê wan, ser hemê tiştê ê ku ew Kurdê ku endamê di supayê Tirkiye yan yan Îranê şer bi wan dikin. Yani ev kêşeyek yekcar mezin e. Mixabin ez dibêjin ji ser vê pirsa te min hinekî dirêj kir di vê pirsê de gelo karibin Rûsya karibe Tirkiye razî bike ser hesabê Kurda ev han vekiriye. Karin. Bixabin. Bêguman wan giriftariyên ku li Sûriyeyê hene hemiyê van danostanin ku têne kirin sedem rejêma Beşar Esed. Dibêjin ku niha hinek Rûsya razîbûna xwe li ser rakirina Beşar Esed razî bûye. Ev yek dirist e? Evana nayê nîqaşkirin bi vekirî. Mere texmîn dike wekî gava ku Turk û Rûs û terefê peywendîdar ê ku bi cidî ana hatine ser hêlê hatine ketine nav merselê vê kêşê jî behs dikin, munaqeşe dikin. Berî niha jî du sê cara ya behs dihat kirin û piraniya opozisyona Sûrî ji vê pirsê dike. Gelo heya kuî de Rûs û Tirk karin em bêjin gorankariya çêkin. Ew goranê çê bibin wê bi Esed re bê yan pê bê Esed re be. Ew qonaxê ê katî ê em bêjin ê transitional em bêjin ê got ê go ê katî wê çawa bin wê bi serperiştiya kê be wê kî kontrol bike rastiya em bêjin cîbicîkirina wan prensîpê ku li ser hevdû li pê li ser wan li hev bikin. Yani evana kiştik pirsin Pirsa hebûn û nebûna Esed tê meydanê lê kesek nikare bêje wella filan teref wa dixwaze. Bi resmî heta niha Rûs dibêjin ev hikûmeta şer'î ye a rewayî a hatiye hilbijardin a ku bêjin bi bi pê wan yasa û zakonê hene li Sûriyê hatine hatiye meydanê peyda bûye. Wan dibînin wek yasa. Eger eger tiştek wiha çêbît yani wek bêjin pêşbîniyeke wisa bikin eger Rûsya razî bît li ser rabûna rijema Beşar Esed. Têkiliyên Îran û Rûsya dê çi lê hêt? Kartêkirinewê li ser têkiliya Ew navbera wan. heta niha babetek vekiriye ser heme îhtîmalata. Cara ewil ku 2011 me serdana meha şeşa me serdana Rûsya kir wek endamê Antalya wê çaxê tê bîra me Margîlov serokê lijna xaricî a Dûma wê çaxê gotine got hemû rojname û televîzyona dubare kirin gotine yani bi zor bi wate bû. Got ême heger dostekî me heye li Sûriye miletê Sûriyeyê. Yani xwest bêje wekî kesekî me daim got em ser wî em bêjin hemû siyaseta xwe lêkin û tune. Yani em ê karibin wek bêjin destê xwe ji Esed jî bidin. Bê got bêjin bi awakî rastixwe bi awakî mubaşer rastixwe wa nabêjin. Lê gava girtî bêjî bê em vekirên ji hemû tiştê re. Lê werin bê qeyd û şert werin em vê meselê nîqaş bikin. Ji ber wilo gava tu bêjî gelo wê teshiyê wê bikin qurbaniya em bêjin danûsandinê xwe û berjewendiyê xwe yê du alî bi Tirka re û çend girandiya giraniya Îranê hebe di vê meselê de. Ev jî pirsek mezin e. Îran ji bo wan jî Esed û Elewî û ev ev heme tekotelatê ku çêbûn dora rejîmê ji wan re ew ji destkeftineke mêjûyî ye. Yani bo planê wan ê stratejî li mantiqê de. Baş e digel nêzîkbûna Rûsya û Tirkiye lê tenê niha Tirkiye li ser wê yekê roj de ku rejîma Beşar Esed nemînît. Ev yek jî Kartêkirina wê nabît li ser têkiliyên nêvera her du welatan? Wala ne yani heta niha ev şeş sal ev têkiliya hemû van ho ho sedeman û nezelalbûna helwestê her terefekî û kî bi çi karê yarî bike bilîzê heta kengî û murahinatê wan li ser him layenê eskerî him layenê dîtir Evana hemû di meydanê de ne. Wê bêguman yani muadele nabe go em bêjin mu'teyatin jê bên guhertin aliyê dî jî tiştekî dê guhertin çênebe. Yani hemû bi hevdû girêdayî. Û siyaset yani ew şerê bê em bêjin bi şekê silmî teke aşitiyaneyî. Yani heger şer rawestî jî wê şerekî nermtir lê her ew di wê arasê de wê berdewam bike. Em me behsî hemî welatan kir helwêstên wana li dûr Sûriya li dûr Kurdan li Sûriya lê min dixwast pirsiyareke ji cenabê te kem li dûr wê nêzîkbûna navbera Tirkiye û Rûsya ku dibêjin bûye cihê dilgiraniyê bo Îranê. Ev yek cenabê te ger şiroveke dibû me sedem çi ye bûye cihê dilgiranî bo Îranê? Bêguman em ne min got yani di li mêjûyê de di tarîxê de şerê Rûsa û Tirka, şerê Rûsa û Farisa ne carekê tenê ne du care bi gelek cara şer navbera wan çêbûn. Şerên çêbûne ser berjewendiyên em bêjin aborî li ser tîcaretê, li ser influansê wek dibêjin kargiriya siyaseta wan, li ser miletê ê ku li her du terefan e, wek em bizanin meselen Azerbaycan beşê wê herî mezin li Îranê, beşê ê ku li Yekîtiya Sovyetê caran bû û hevalbendê Rûsan e, biçûktir ji ê ku li Îranê heye. Hebûna Kurda li her du terefan. Yani ewan hemû amilê ê gurkirina şer bû û di eynê katê de tim jî bi aqil û bi awakê em bêjin nerm gava nêzîkî meselê dibûn çareyek bo xwe peyda dikirin û karibûn bi hevdûr wek bêjê peymana binivîsînin û cîbicî bikin. Lê heta niha Eva a qonaxa exîr wê çend giran bi, çend wê wê fişarek mezin bi li ser peywendiyê Tirkiye û Rûsya helwesta Îranê eva hanê hîna wek dibêjê cê pirsiyarek mezin e. Cê pirsiyarê, cê matmayînê, cê go gelek şirovekar dixwazin zanibin kî wê çi kertê bi kar bîne. Kertê ê şîa go tê bi kar anîn li Iraqê û li Sûriye û li Libnanê û Yemenê wek me got eşkere ne. Lê ka wê li cîkî wê li hevdû bikin li ew ciyê di wê şer berdewam be. Yani pêwîst bawer me bînînek stratejî mezin. Go hemê tabloya vî şerê û tengaziya go heye ev ev şerê go nabera du wek min got pêla de heye. Kes niha nikarîtin pêşbîniya biket ku bo paşerojê dê çi lê hêt ev rewşe bi taybetî li dûr Sûriyeyê. Bêguman ku du akterê sereke Rûsya û Amerîka wek me dît yanî çend xîlafatê mezin, çend layenê ciya û cewaz li nav muaraza Sûriyê nav opozisyona Sûriyê de çi karibûn bikin? Nikaribûn tiştek bikin gava ku Rûsya û Tirkiye yan Rûsya û Amerîka Lavrov û Kêrî gava ku du car sê cara carê heft heşt saet bi hevdû rûniştin Îtîfaqek nabêna mezina de hebin ê biçûk wê bi xwe li cihê xwe rûnin. Baweriya min de. Gelek spas bo cenabê te Doktor Rezwan Badînî, şehrezad di karobarên Sûriye û pispor di siyaseta Rûsyayê di deverê. Gelek spas bo beşdarbûna cenabê te. Spas bi te jî. Berêzan kotayî heftê tam pêşkêş kira. Di heftê de hat şad bin.